Tovê jiyanê bi tolhildanê tê danîn û histê netewî giringtir e ji hemî bircewendiyên partîtî û kesayetiyê. Piştî êrîşê komên tundrew wekû DAIŞ'ê li ser aramiya nevçin Kurda, mixabin ragihandina Kurdî bi karê xwe yê taybet û rola vê kariyê qels û moralê pêşmerge û xelkê deverê peya kir. Bi hevdîtina me bi çend rojnamevan û medyakarên Rojavayê Kurdistanê re wiha nerîna xwe diyar kirin li ser karê ragihandinê. Masadirê ku em malumata jê dibin ne masadirê hikûmî ne. Ne çavkaniyê hikûmî ne, ne ji hikûmeta herêmê, ne yê hiqûqil însan. Me nikarî me nikarîbûn va malumata bistênin. Em ê ji kê stênin? Em ê ji hineka stênin medenî ne. Bi rê nerînî atifî dimeyzênin. Meselen yê Şingalê wê ehlê Şingalê wê ên miştexilin wê xwe wê bêjin heta ji werê wê nexweşiyê wê derxin ji ber alem arî wa bike em rojnamevan em em çin em karibin wa bin bes belkî sêr bê wa nake malumat ne rast tên malumat cîhatin dixtê li va kesa dikin gotina weke wa bêjin di ragihandinê xwe de di televîzyonê xwe de. Pêwîst e ji rojnamevaniya Kurdî re ku moralê pêşmerge hildê vê fetra hada. Pêwîst e ku em li pişt herêmê bisekinin, pişt hêzê xwe yê Kurdî bisekinin. Giringiya xwe heye, giringîke taybet heye. Bi taybetî dezgehê ragihandinê di her kêşe û giriftekê ku tê serê miletê me. Yanî dibê ew rola wê ne vedaneke xwe ya erênî ya nerênî hebê. Mixabin di vî vaya rojê çûyî de û vî şerê ku van cemaetê tundrew li êrîşî Kurdistanê kirin û xas devera Şingalê, gelek dezgehê ragihandinê mixabin ji ber ku bi layenî li vê bûyerê meyzandin û dixwestin ku tesîra xwe li hebûna pêşmerge di û qudsiyeta wî di mêjoya miletê Kurd de bikin. Û ev tiştekî cihê mixabiniyê ye gerek kesê mîdyakar rola wî erênî bê. Din roleke xwe ya giring di nav civakê de dilîzê, ji lewra ji her nûçegihanekî yan mîdyakarekî tê xwestin ku nûçeyên bi rastî nav di ser dezgeha xwe biweşînê. Bi rastî me netewa kurdî ji mêj de ketiyê kêmaniya dezgeh û saziyê ragihandinê bû. Lê mixabin di vê qonaxê de ji bilî ku dezgeh û sazî pir in, lê em dibînin hinek dezgeh û sazî dijî dijî mafê netewa kurd disekinin. Yanî bûna sedema Bi koçberbûna gelek milet ji gelek devera bi taybet wek Şingal, di vê xunaxa talî de me dît ku di weke Mexmûr û Mûsil û gundên devdorî Dihokê jî ji sedema nûçeyên nerast gelek milet ji wir jî koçber bû. Sînorên li pêşiya mîdyakar û rojnamevanan pir bûn di diyarkirina wêneya rastiyê û ev bû sedemek sereke ji peyakirina moralên pêşmerga û xelkê devera Şingalê. Berzan Hisên, Televîzyona Ark, Girkê Legê.